Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me yê îro helbestvanê Kurd Hesûn Cehwer e. Heta niha di pirtûkê wî yê helbesta derketine. Pirtûka yekem bi navê Dengê Dûr ew jî di sala 1984 an de li Bexdad derketiye. Pirtûka di dua ya helbesta jî bi navê Belistan di sala 2010 an de li Duhokê hatiye çapkirin. Ji bo îro em helbestvanê xwe ji nêzîkayî nas bikin û berhemê wî jî ji nêzîkayî nas bikin, me xwest em pê re hem li ser jiyana wî hem li ser berhemên wî pê re biaxivin. Tu bi xêrê hatî bernameyê. Gelek spas, gelek spas ji bo vê derfetê. Ez ê ji nav dest pê bikim. Yanî du pirtûkê te li ber destê me ne. Pirtûk di ya 1984 de hatiye çapkirin. Hatî nivîsandin Hesen Cehwer Zeredeştî û di pirtûka Belistan de ku 2010 de hatî çapkirin Hesûn Cehwer hatiye nivîsandin. Em em kîja navî yanî bêjin baştir û çima te ev nav hilbijart yan jî te guhert? Gelek spas. Bi rastî li sala 1984 de ku dema dengê dûr derkeftî piştî salek zêdetir kişandî yek sedem ji ber çend deqên helbestên şerî di nav de bûn ew jî bi welatparêziyê ve bûn bêhna siyasetê jê dihat. Ew hatine sansorkirin û tenê jî pertokek biçûk 14 helbestên biçûk qebûl hatin qebûlkirinê ji ber wî serdemî dema şerên li Iraqê û Îranê de bû û şoreşa Kurdî jî dest pê kiribû. Sansorî didane her tiştên Kurdî. Nexasma yê bi rewşa siyasî welat welat dihat girêdan. Li wê li wî serdemî her li salên dawiya heftiya û heftiya pêncan Êzidî ber bi te'rîbê vekirin. Êzidî bi erem ereb nas kirin da ku civaka Kurdî ji hev belav bikin. Nexasma dîrok dizanit binyata esasa Kurdan Êzidî ne. Min wek wî wextî jiyê min 18 19 salî bû wek helwêst Min nav ev navê Zeredeştî Zeredeştî bi Kurdatî ve tê digirêdan. Kurd Zeredeşt li ciyê li mintiqa Mîzopotamya de bûn ciyê Kurd lê akincî û her dema li welat jî de got Zeredeştî anku Kurd. Ji ber wê çendê min leqebê xwe nav nasname kir Hesen Cewher Zeredeştî. Hesen û Hesûn ew jî bi rastî Xwedê jê razî Sebrî Botanî ev nav wek got ji ber sivikiya navî kir Hesen. Zeredeştî jî piştî salekê dewman hetanî bes qebûl kirin. Û Zeredeştî jî hinek mirov dikaribe ji bo piştrastkirina nasnameya te bû. Yanî hem nasnameya te hem jî ya Êzdiya bi tevayî got, digotin Êzdî Ereb in ne Kurd in. Temam ew bersivek bû ji aliyê min ve ku em Êzdî ne Ereb in, em Kurd in. Lewa jî bijim Zeredeştî ne anku Kurd. Lewa jî salekê jî kêşan. Û bi harîkariya Xwedê jê razî Îsmaîl Akreyî û dîsa Mam Sebrî ewan hetanî lijnek heye min dibêjinê yanî bo kontrolkirinê hetanî qebûl kirin û îcaze dan ku ev nav bide bête qebûlkirinê ewan gotî ne yanî têt bîra min gotî eve ne mesele bi qewmî ve girêdaye bapîrên wî pêşê wan Zerdeşt bû. Hetanî hat qebûlkirinê. Ê baş e em hinekî vegerin heştê û çara û wê çaxê tu li ku derê bû te ev li Bexdad çap kir? Ez bawer dikim yan jî em hinekî bêtir vegerin bi paş di ser çê tu li gundekî dora Sêmêlê çêbû ez bawer dikim. Belê ez ji gundê Qesrêzdînê nizîka şeş kîlometre binya Sêmêlê de. Xelkê gundî jî rêncber bûn, ji xêzaneke rêncber bûm ez. Dewr û tebîeta ya gundî kurdewarî bû her hema her diçûbay wan a qera bi xwe helbest bû. Dîmenên ciwan bûn û jiyan jiyana xelkê wî yanî wî serdemê jî te dikarî her her roj nabêjim gelek helbestekê bi jiyana wan ve yanî binivîsî. Ez hewl dam ku ez hel yanî hiş helbestê bikim hiş edeb û kulturê kurdî bikim. Her ji biçûkatiya xwe de. Mezin bûyî lê dûr te xwendina xwe li Mûsilê ez bawer dikim te. Belê li seretayî anku şeş sal li ba me li gund min xwend. Piştî hingê ez çûm Sêmêlê û Duhokê her şeş salê dîn min xilas kirin xaneya mamostan û li 83 an ser çarê ez çûma Unîversîteya Mûsilê li kolîja ya perwerdê beşê mêjûyê min. 84 a. 84 a. Û wê çaxê ev dîwana te jî ev pirtûka te ya helbesta jî li Bexdad derket. Yanî wê çaxê tu li Mûsilê bûyî. Te Belê ez wê çaxê bi sala ewilî li kuliyê ez me ev bire Bexdayê û salekê kêşan li 84ê hate derxistin. Ji ber reqaba em bêjin lêjnayê li Bexdayê bû. Te qala reqabet û kontrolê kir û hinekî jî bala min kişand helbestên ku di wê pirtûkê de piraniya wan evînî ne, piraniya wan hinek jî li ser pakrewana ya wê çaxê ez bawer dikim şerê Iraqê û Îranê û ew gelemşeya wê çaxê jî û şerê li dijî Kurdan jî hinekî salê heştêyî û hewldanên erebkirina wan gelekî gur bibûn. Çi tu bi ser helbestê vekirî wilo di wan sala de û li Bexdad çap kirin û. Mamoste Helîm, bi rastî her wek me berî niha xuya kirî, helbestê tenê tê de hêlay behra bi tirê evînî ne, jiyê gencatiyê bû. Nexasma mirov her helbestê dinivîsê derbirîna jiyê xwe jî, yê mirov hevalê mirov çîrokê tê de borîn bi evînî ve girêdayî. Bawer dikim temenê te wê çaxê kêmî bîsta jî bû. Ez 19 salî bûm, hejdeh 19 zemangî min helbest nivîsî û du sê yek ji wan karwanê şehîda taybet bi şehîdên Kurdistanê ve binivîsîbû lê tenê ji bo bêt qebûlkirinê her îsanê ez silavê xwe digihînim kak Wesfî Hesen Ridênî ewî li ser nivîsî gotî li ser binivîsin ji bo şehîdên Mehabadê ew jî her şehîdê me ne ku da bêt qebûlkirinê ji ber Mehabad dijî rejîma Xumênî şer kir wî çaxî ew nehat sansurkirinê lewa ev jî di nav de ma. Helbestê ku hatin sansurkirin pir bûn ji bo kitêba. Ew wek tê bîra min ez bêjim ew pertoka bi xwe 26 helbest bûn 12 hatin sansurkirinê. Ji ber tenê nivîsî bû bi sorî ji ber siyasî. Belê li wê derê yanî 84 a li wê derê yanî heger mirov bala xwe bide Pêvajoya helbestnivîsandina li cem te ya ya çapkirinê ez dibêjim wekû pirtûk tiştek nehat weşandin hetanî 2010an Belistan ku derkete pirtûka li ber destê me. Di vê navberê de 16 sal hene. Çi qewimî ku ev qasî îro bêdengiyeke wiha dirêj yanî li cem te çêbû di warê helbestê de? Ji bo serrastkirinê ez dibêjim bitir 16 sal e, 84 heta 2010ê. 26 sal bû. Manayê 26 sal. 26 sal. Belê. Li 89 min min pertûkek di jî berhev kir. Ew jî ji 36 helbesta bûn. Navê wê dîroka jînê. Ji piştî ji kontrolê xilas bûyî wî serdemî ne wek niha her kesek her çend helbesteka yanî dixwazit dîwanekê çap bikit ser hesaba xwe bes rexemê yanî ji mektebe mesela Duhokê Mekteba Bedirxaniya Rexemê Îdaedê Pistinî û karê dîwanekê çap kî. Belê li wî serdemî lijneyek hebû, lijneka kontrolkirinê ji ber sedemên deqê têkistê û ji ber sedemên siyasî û her tiştên dî. Min li 89ê dîsan dîwana gedî piştî pênc sala li ser vê pertoka Dengê Dûr gihişta matbaeyê yanî bû sala notê de û şerên Kuwêt û Iraqê çêbû û ew matba hate bombakirin Û dîwana min tûr de hat şewitandin. Piştî ez pey agadar kirim Xwedê jê razî Îsmaîl Taqî Îsmaîl Akrayî. Hindek dest nivîsandin bi li ba min man ku piştî du sê sal ew rewş ne baş bû. Niha jî ew dest nivîsandin li ba min me li bo erşîv. Tenê min nexwest piştî 2000 ya min jî piştî koçberiyê rewşa mirov jî heta Ewropa xwe mirov gihişte serekî jî hindekî zor e û ziman fêrî bî û tiştê nû. Min 2007 dest careke dî bi helbest. Min dinivîsî berî niha helbest ji bo xwe. Di salên heştiya de jî ji çend rojnama hawkarî û Iraq wan min belavet kirin. Li êzga kurdî dihatine xwendinê gelek helbest dihatine xwendinê ji bilî yê di pertokê de. Belê li 2007 min dest davît ku helbesta ya nû hêdî hêdî ez çap bikim û 2010 min gihandin hev. Berî ez dixwazim pirsekê bikim li vê derê. Yanî di salê 84 a wextê ku hîn rejîma Be'es yanî desthilatdar bû hetanî notî û û wiha te helbestê kurdî dinivîsand pirtûk çap kirin û derketina te jî yanî eger di sala te got du hezarî bawer dikim tu ber bi Almanya derk yanî di dema ku Kurdistan hatibû azadkirin tu derketî derve û di dema ku Kurdistan yanî di bin destê rejîmê de bû di Siya wê zilm û zora hanê de tu li welat mabûyî. Yanî bêtir sebebên derketina te çi bûn? Bi rastî nizanim herekî her yek wek xwe jiyanê dihizirit. Wî wê serdema ku em bêjin Kurdistana ya li çiyê ya şoreşgêriyê her mihtacî her kesê, hewceyî her kesekî bû, her kurdekî bû û her wext jî her tim hewce ye. Lê sedemê derketina min piştî 2000ê rewş gelek ne baş bû, rewşên aborî bi her hebitir. Her kesekî diviya yanî zarokên xwe ji zarokên xwe tirsan perwerdeya wan bi rastî astên medresa ne ne baş bû. Di nava Kurda bi xwe de Kurdistana Başûr bi xwe de problem zav bûn. Ser şerê birakujiyê dibêjin. Ser şerê birakujiyê û û Rewşî hêşta heta 2003 rewşî hingê xirab bû. Hêşta rejîma diktatorî mabû. Xelkê her xelk ditirsiya yanî kengê careke dî yanî ber bi Kurdistanê ve werin. Ji ber wê çendê bi rastî em derketin yanî me dixwast me got heta niho tiştê me karî me kir em dixwazin niha yanî ya min ji bo min xwe ez ji ber zarokê xwe derkeftim. Min dixwast yanî zarokê xwe Yanî bêxme ser ser rêyeke dirust ne ku li wê derê yanî medrese ji dest wan neherit yan jiyan ma ma çi tişt e eger me nikarî zarê xwe perwerde kin ev tiştek xirab bû lewa yanî min xwest derkevim. Em vegerin ser helbestê û pirsekê dixwazim ser pirtûka yekê bikim yanî û têkiliya te bi nûxwazî we got li yanî başûr dibêjin yan jî bi helbesta nûjen re. Di salên 84 a di wî çaxê kesên ku helbestên bi vî awayî dinivîsan gelekî Hejmara wan bi sînor kêm yanî bi taybetî jî li Başûr wiha. Dîtina te, nerîna te ji helbesta nûxwaz re li wê derê û têkiliya nifşê we bi nifşê berî we re yanî bi te qala Sebrî Botanî kir yan jî Muhsin Koçan yan jî Mizûrî û kesên wiha. Ez hinekî dixwazim ku tu ji me re behsa wê qonaxê bikî. û her du nifşan bikî. Belê. Bi rastî sedemê min piştî ev pertûk hatî çapê û di wî serdemê de jî ku ez wek yekemîn kurdên êzidî bûm bi kurdî helbest çap kirî ev yek û li devera Semêlê jî her dîsan berî berî min kesî wek dîwan helbestê çap nekiribû kurdên misilman û yên êzidî jî. Piştî min ev ev pirtûk hatî çapkirinê bi tir min helbestvan nas kirin Dihokê de. Her çend ez ez li wê derê çûm mektebê jî. Belê piştî ev ez hatî çapkirina wan jî ez nas kirim. Wek helbestvanekî genc rêz li min girtin. Ji wan ez bijim Kak Hizirvan bû niha jî li Dihokê ye. Xwedê jê razî gelek nêzîkê min bû Pêzanê Elîxanî. Vê dawiyê li Bexdayê jî kak Bedel Rebo Mizûrî me hevûdûn nas kir, heta niha jî têkiliyê me hene. Li pêş me ew nifşê pêş pêşî me Xwedê jê razî Selman Kovilî û mamosta Sedîq Şero wek te behs kirî Mihsin Qoçan ew nifşe bi rastî qutabxane bûn ji bo helbestê, helbesta nûxwaz. Çima çi kirin yanî li wê derê wek em bêjin ekoleke ya wek dibistaneke hunerî yan jî di warê helbestê de û nûjenkirina wê Tiştek kirin berî we Muhsin Koçan û nifşê xwe? Bêşik ewan yekem tişt xwe ji helbesta ya em bijin devera Badîne ya Dihokê xwe ji ji helbesta klasîk qurtal kirin yek ya duwê jî helbesteke azad nivîsîn ya bêsinûr û heta niho jî diyar e dema Muhsin Koçan ya Sedîq Şero helbestekî dibêjit Çi sinûr bo re nînin. Ji ber helbesta nîxwaz ev e ne meremê dibêjin mercê wên ev in. Her wek li li piştî şerê cîhanî yên yekê jî li Fransa diyar bûyî. Ew şoreşa bizava Sûryalî li serdemê Baudelaire û Mayakovskî li Rûsyayê û hetanî werî Adonîs. Ewan dest bi vê şoreşa nûxwaziyê kir. Anku xwe qurtalkirin Ji sinûrên girtî, ji yên civakî, ji yên ayînî, ji yên yên seksî her tişt azad e. Mirov azad e her tiştî derbiret. Çi sinûr ji bo wê helbestan û xas nînin. Lewa ewan jî wek rêyek da pêşiya me. û em jî li ser yanî li ser wê rê dişopînin û niha ez bi rastî jî geşbîn im niha li Duhokê jî nifşek nû rabûye helbesta ya nûxwaz her û her. Ku ji bo her û her nûxwazî bimînit. Nexasma girêdanek tê eger dema mirov berê xwe bitê piştî 91ê piştî rizgarkirina Herêma Kurdistanê ew nifşe careke din diyar bû, azadî ji bo re çêbû ku dest bi nûxwaziyê biket an ku civak pêwîst e pêwîstî edebê ye bi taybet helbest ku bi çawanê azadiya xwe bibînin tê de. Azadî bi çi rê helbestvan dikarin bid rêyek ji bo ronkirin yan ku ji bo rêyeke berfireh ku azadiyê bişopînit biz ev e mafê te û ev e mafê min. Belê her çendî li ser Belistanê yanî te di êgo vê pirtûkê bixwînî dikari jî li efsaneyê rast bê lê dîsa jî ez ê li sedema hilbijartina vî navî bipirsim. Çima hilbijartina navê Belistan ji bo pirtûkê? Bi rastî nav jî ji bo min wek helbestek bê bêjim bê civan bû. Min piştî min helbest li hev dan her wekî deqê helbestê dinivîsim paşê niya navek ji bo re danim. Bo em em rûniştibûn hinek birader behs kirin wek cihekî em bêjin eseriye li Şingalê. Behsa vê efsaneyê hate kirinê wela ji bo min tiştek balkêş bû. Min got ez bi rastî yek jê ji bo saxkirina dîroka Şingalê, Şingalê ji ber dayman bûye qurbaniya hêrişên ên dijî Kurda ku her dixwastin û Şingal pêş wan sekiniya mêrxasiya wan e yek min dixwast wek bersivek û peymanek ji bo xelkê Şingalê yanî bo devera Şingalê ya duê jî ev efsane bi xwe yanî tiştekî balkêş e. Dikar çîrokayê bi kurtayî bijî bibêje. Bi kurtayî ew Şerfedîn diyar e li Şingalê wek wek îmamekî dînî gelek yanî pîrozî li cem Şingalê heye. Ev di vir de Şêx Romî heye, Şêx Romekî şêxên Kurdên bisilman bû ji wê ve têt mêvaniya Şerfedîn. Dihatin jî bi dewara bû. Yanî pêşiya xwe de wek bêjin cewab bersivek bi cewabek şand ji bo Şerfedîn gotî ez mêvanê te me. Karek ji Şerfedîn re çêbû gota yê li ber mala wî zilamê yanî ku nobedarê li ber mala wî gotî mêvanê ji me re were çavê te lê bit. Gava hat mêvank hatanî ez têm. Ew Şêx Romî têt têt wê derê Serdemî li wî wextî de jî gotî ev şêxekî bisilman e ka nizanim çawa gelek qedir neda Şêx Romî. Bi carê Şêx Romî derbas bû. Lê bû dinya lê bû şef gotî çi qedir neda wî. Ço ço geliyekî da got madem ez hatim vir qedir nedane min tu wî gelî de ma li ser ew geliye jî bi dûbûşkayî nasyar bû. Dûbûşk gelek li wir hebûn. Newêrî li ser erdê ser hespê xwe raza. Bijin şîrê xwe erdê de çikiland. Dûbûşka ki ser wê şîrê re hat pê veda û mir. Veca heta niho jî cihê wî, cihê Şêx Romî diyar e wek wek qubeyekê ye. Piştî Şêx piştî Şerfedîn hatî û ev çîrok bihîstî rabû di nav malê xwe de sizayekî tund dayê û ev nave jî ev çîroka hat belavkirinê di nav Û ev çîrok bi awayekî devkî tê gotin, çîroka efsaneyê bi awayekî nivîskî li ti dera hatî nivîsandin yan? Bi rastî min nedîtiye. Wek nivîsandinek ev çîroke bes bi devkî heye di nav xelkê Şingalê de û Belistana bi xwe jî yanî ciheke bi rastî cihekî yanî wê ku pûte pê bide dan be cihekî eserî cihekî mezin e daristan bû ew bû berê gelek. Niha jî gelekî mezin e lê va mixabin. Belê derbarê yanî naveroka van helbesta de jî merov ji xwe nikare li ser behsa hemû helbesta bike lê hinek xalên ku wilo balkêş in merov hertim li siya wan rast e. Yek jê bandora izdayetiyê yanî û ola êzidî û qewlê êzidiyan merov kêm zêde her çend helbesta li tiştekî wiha rast tê. Heta çi radeyê helbestvanek dikare van qewlên êzidiyan ya jî Ev bermayiyên Êzîdiya û çîrok û efsaneyên wan dikare di xizmeta helbestê ku helbestekê yanî helbestek nûjen ku xwe bispêre wê keleporê binivîsîne. Bi rastî helbest bi xwe divêt ku mirov çend dîmenan, dîmenên yên kevn û yên nû bi hev ve girê bidet. Yek ji bo nifşên nû Dîroka kevn ji bîr nekin. Dema helbestê dixwînit navek hate gotinê bizan tew çi ye. Ew dikarit ji vêca li dû bigerit. Wextê mirov çawa bikarit wergirî girê bide bi helbesta xwe ve. Û ya din jî qewlên êzid tiştên êzidiya bi rastî çavkaniyên zimanên kurdî ne. Diyalekteka ya here serekî ye bi qewla ve qewlên êzdiya ve hate yanî tenê mayî bi kurdî têne gotinê. Di wir de çend gelek dîmen û gelek babet hene mirov mecbûr diket yanî bêxte di nav helbestên xwe de her mîna seydayên tîrê û cegerxwîn wan jî gelek îşaret dane bi lalişê û bi qewlên êzdiya jî. Min hindek di wan helbesta de jî Baweriya Êzidiya bi heyvê çawa anê bawerî çêbûye bi Xwedê navê wê ji kur hatiye. Yek yekem car bi stêr dîtin û piştî hingê heyv û piştî hingê roj dema cara dawiyê gotî yê ev hemî dan ku ew e Yezdan Êzidiya. Bi wê ve jî min çendek nivîsîne ku girêdaniyek nêveyna helbestê û bîr û baweriyên Êzidiyatiyê de pê dikin. Belê. Wekî din jî yanî di Belistanê de hinekî du tişt hene. Yek jê mesela elfebê Yanî bi tîpê elfebeya yanî erebî yan jî aramî wek ku li başûr jê re dibêjin em wiha bêjin hatî nivîsandin. Çend helbest jî ku hatine bo tîpê latînî hatine veguhestin. Yanî ev aliyekî ku te her du elfebê di vê pirtûkê de bi kar anîne. Aliyê din jî mirov li çend helbestê bi zaravayê soranî rast tê yanî. Yanî hem zêdeyî zaravayekî hem zêdeyî elfebeyekê di vê pirtûkê de cih girtiye. Çima ne tenê elfebeyek, çima ne tenê zaravayek? Bi rastî mamoste Helîm min dema ez karekî dikim dixwazim hindekî ji klasîk dûr bim. Bijim zaravaya kesî jî nekim, her yekî staylê xwe hebit. Berî min ev yanî pête weşandinê ez dibêjim li Duhokê min nedît. Min pirsyar jî kir ku kesekî helbestên xwe ya pîtên aramî û pîtên latînî bi hev re yanî belkî xwendevaneke her du yanî êk her yekî vê bixwînin. Yan divê tu divê her du her her dîwanekî her yanî du du çapa çêkî pîtên latînî û yên aramî. Min jî ew jî mesela mesela tekalîfa wext û dema piçekê yanî harîkarî belkî nekir. Min got baştir ew e ez yanî her du xwendevan jê neyên mehrûmkirinê ku peyama me bigihîşte her du Kurdistana ya Başûr jî û Kurdistanê her çar parçe dinî Kurd her sê parçe dinî Kurdistanê ku yên pîtên aramî nexwin ev yek. Ya dî jî helbest çend tekstên ên soranî di nav de hene ku bi rastî mirov divêt yanî ew jî soran jî her wek me helbestên badînî mixabin ez min nedîtiye wan nivîsî. Baş dibit yanî ku mirov wek êketiya ziman çêkir ji hev û du her kêmasî ji hev û du fêm bikit bi rêya edebê bi rêya helbestê ku xwendevanên yê sora bixwînit her hindek tiştekî yanî fêr bit da hindek pirsgirêkên me biçek sivik bibin. Û têkiliya yanî her du zaravayan li başûr bi xwe çawa yanî heger em bêjin ne ku bi wî zaravayî binivîsîn bera nenivîsîn lê dikarin bixwîn dikare hayê wan ji hevdu hebe dikarin hevdu nas bikin dikarin yanî kêm zêde ji ber ku dawiya dawî hemû wêje yan jî edebiyata miledekî ya zimanekî her çendî bi zaravayên cuda bin. Li Başûr heta çi radeyê ev têkilî heye yanî di navbera her du zaravayê de em bêjin Behdînî û Soranî? Bi rastî Nuhul Nuhul yanî li dibistana bi Soranî dixwendin yanî qutabiyên yên li devera Badîna jî wan jî her bi xwendin bi Soranî ya. Lê danûstandin her deverekê diyalektê wê cuda ya. Vê carê ew baş dibit ku niha li ser dixebitin ku êketiyeke ziman wek wek zimanê bilind ji bo her devera wek her zimanê dîn tu erebî tu elmanî her her zimana ku zimanek êketî ji bo danûstandina ya fermî ya danûstandina ya dî ya civakî ew tiştek normal e her kes bi diyalektê xwe biaxivit. Baş e ev di warê perwerdê de lê heger em bêjin bên ser helbestê û ser nûxwaziyê te behsa wê nifşê li Behdînan kir ku Yanî weke dibistanekê bûn yan jî di warê nûxwaziyê de di helbestê de gelek tiştên balkêş kirin. Heta çi radeyê karîbûn ji derveyî sînorê Duhokê û Behdînan derkeve ev bandor, ev tesîrahanê û bi kêmanî xwe bigihîne Hewlêrê û Silêmaniyê. Wiha jî tiştê ku li Hewlêrê û Silêmaniyê bûn karîbûn bandora xwe bigihînin Duhokê gelo li li Başûr di warê helbestê de ez dibêjim ji ber ku tu di vî warî de hinekî mijûl î. Bi rastî bersiva pirsa te pirseke balkêş e. Bersiv jî ew e carina carina bes wek tiştek giştî ez nikarim biryar li ser bidim. Carina fîsteval çêdibin helbestvanên devera ez ya berî sala borî helbesta neteweya kurdî çû ez jî tê de beşdar bûm. Helbestvanên devera Badîna jî lê hebûn yê Sora jî Şêrko Bêkes û Letîf Helmet û gelekî dî. Helbet yanî xelkên devera Soran jî guhê xwe dane helbesta Badînî û berova jî Şêx Badînî jî guhê xwe dane ya Soranî. Belê ku çawa xelk xelkek hej helbestvanên ên devera Badîna diketiye Rexa Sora ez wê nizanim. Bes baş dibit yanî ku helbestvan bi rêya dezgehên dezgehên fermî ku têkilî li gel xelk cemawerê dî hebe da ku xwe bitir wan bidin naskirinê ne tenê ji devera Dihokê derkevin. Belê ez dizanim hin çend helbestvanên me devera Badînan hene helbestên wan her çend ê li devera Sora jî wek Şêrko Berkes helbestên wan hatine tercemekirin yanî bo hatine wergêran bo zimanên dinê biyanî jî bi astengî bilind. Lê biya te ne wek ku yanî du milet bin yan jî du ziman bin tiştê ku li Başûr dibe em bêjin di warê helbestê de nûxwazî nûjeniya ku li vê derê dibe helbesta ku li vir tê nivîsandin riyekê cihokeke taybet ji xwe re dîtî û a din jî cihokek din ji xwe re dîtî û tenê bi awayekî em bêjin di warê wek netew Bi awayekî teorî, bi awayekî nezerî tê gotin lê di rastiya xwe de di cihokên cuda ne jî. Bi rastî wisa ye. Kak Helîm tu nikarî zimanekî, zimanekî yanî piştî çend sedên sala her diyalekt, diyalektek her diyalektek bi min zimanek e. Hendek yanî tu hendek peyvên yên soranî bînî badînî her fêm nake tu berovajî jî. Ez dibêjim her yanî bes têna jêr çarçoveya zimanên kurdî de. Her kesê yanî di warê xwe de xizmeta zimanê kurdî bike ji ba min ez dibînim çi problema wê nîne. Wek li welatên ji derve wek Belçîka gelek ziman lê hene Almanî, Fransî, Holandî her beşek dixwînin. Lê bi kêmanî hayê wan baş ji hevdû heye û bandora wan digihê hevdû û di hundir sînorê welatê wan de. Yanî ez bawer dikim hinekî cem Kurda hinekî belkî ev mijarek Bi serê xwe be lem ê dixwazim vegerim bêtir ser helbesta te û piştî derketina derve. Wek helbestvanekî Kurd ku li yanî li Ewropa dijî fikrek jî wilo li ser Ewropa tê dayîn ku ciyê xweşiyê ye û dem tim ji bo helbestê heye ji bo bi kurtayî be jî dikare qala serboriya xwe bike piştî hatina Elmanya vê derketinê çi bandor li ser nivîsandina te ya helbestê kir? Bi rastî Ewropa Çendî bidit mirov du carî ji mirov distînit. Wextê mirov yanî gelek kêm e. Ji ber heger te wext hebit jî ew nahêlin te wext tu tu yanî tu li rûnê. Ji bilî karî kar dikit ez bi xwe kar dikim yanî ji kêmasî deh saetê min ji bi kar vene. Karekî ku têkiliya yê ji xwe bi nivîsandinê û wêje û edebiyatê tune ye. Na nîne karekî karekî taybet e ku karê em pê bijîn. Nivîs carna di ber wî re wextê demek çê bide ez tiştekî bixwendim. Ji ber xwendin yani ku ew jiya berdewamiya jiyanê ye ku rewşenbîriyetiya mirov bi astekê bilind bit heta mirov bikare tiştekî baş pêşkêş bike. Di wê derê de her dema ez wext demekî bibînim ez tiştekî dixwendim kîtaba bi min re ye. Dem çê bide ez min divê ez bixwenim. Lê Ewropa jî jiyan hindekê bi zehmet e ne wek ne wek welatan dibêjin. Bes her çenda jî nabite rêgir ku mirov xwe teslîmî bike dibêje di wextê min nîne û ez desta dênim ser hev. Na her wext wextê ye. Yanî di navbera pirtûkayekê wa di dua me got 26 sal derbas bûn. Di navbera a di dua û a siya di wê çiqas e derbas bûn? Ez bawer im niha jî min li ber der li ber dest e ku ez dikarim yanî hazir bûn hene. Bes ez li ber dema sala bêt. Hindekî wext bihêlim ji ber du karê dinî nivîsandinê yek jê yek nameya masterê ye ku li Holanda zankoya vekirî Camia El Hurr ez dixwînim. Ez dixwazim wê bi çap bikim. Di çi beşî de ew jê tikiliyayê bi helbestê wê jê Na ew bi dîrokê ve ew wan jêderên li ser jêderên ereb nivîskarên ereb ku li ser êzdiya û bi şaşî û neşaşî nivîsîn ez diyar dikim. Ya dê jî Li ser şoreşa Eylûlê û nimûneyek ji mêrxasekên Êzidî ku ez li ser dixebitim ku belkî îsal ez xilas bikim. Ew di warekî din de ye lê di warê helbestê de? Helbestê ez her berdewam im. Malperan de tînim xwarê. Fîstîvala beşdar dibim. Û pirtûk jî ji xwe wek berê kontrol name her dema mirov viya dikare. Piraniya helbestvanê Kurd jî bi dema dawiyê de berê xwe dane romanê û pexşanê û van yanî cureyên din yên wêjeyê tiştekî wiha tu tê difikirî ya na? Bi rastî ji berê de min heş çîrokê dikir. Belê niha ez gelek mijûlî ragihandinê me. Ragihandin hinekî karê me gelek wextê me biriye û malperekî ez bi rê ve dibim û hindek saziyên dinî me yên akademî li Almanya ku ew jî girêdayî ne bi rewşa êzdî ava kurdewerî ve em lê dixebitin. Bes wek romanê na, romanê ez im şiyanê romanê min nîne ku ez roman binivîsim. Lê wek helbestvan tu dibêje helbestvanê ku ji welêt derketîne jî dikarin yanî heta niha Tev ku zêdeyî deh sala bi ser derketinê de mesela derbas dibe ya wilo dikarin bi awayekî bandorê li hundirê welêt bikin û li pêvajoya pêşveçûna helbestê bikin. Yanî çi li Behdînan çi li deverê din be. Yanî nivîskarek ji derve de kare tiştekî wiha bike. Bi rastî helbestvan ez dibêjim çavkaniya guherîna ya civakî ya dema yanî xwe bizavê bidit. Yani dikarin, dikarin bi rêya helbestên xwe ve, bi rêya çawanê ku peyama helbestên xwe bigihîne civakî, wê bandorek hebit. Bes heta çendê civak wê qebûl bikit. Civakê me ne wekî Ewropî ye. Bi carê ew li ser wan dimînit. Çawa wê qebûl bikin. Eger ew bixwazin biguherin wek jiyaneke, jiyaneke nû ya vî serdemê, jiyaneke nûxwaz em bêjin wek helbesta nûxwaz, bi rastî yanî Bandoran gelek hebe tu jî hene yanî nifşek heye gelek hejê dikin ku xwe xwe azad bikin ji her tiştî. Û ji bo vê ji bo behdînan em bêjin di zaravayê mesela behdînî yan jî kurmanciya ku bi tîpê aramî tê nîvsandin ew helbesta nûxwaz dikarîbû ciyê ku tê xwestin di yanî di çarçova helbesta kurdî de ciyekî wiha ji xwe re bibînî ya wek li deverê din man Hewldanên wilo takekesane û ferdî û ji hevdu belawela yanî rewşa bi giştî a helbesta nûxwaz bi hediya bi çend gotina bijî tu çawa dinirxînî? Bi rastî ez bi xwe yanî geşbîn im di warê helbestê de çunku piştî têkilî me bi wan re hene nifşekî nû rabûye yanî helbesta wan ne kêmî helbesta ya ku meselan ez dibînim ya almanî dixwînim ne kêmî wê ye deqên helbestê Wêneyên helbestê, xeyala di wê helbestê de tiştekî diyar bit ku helbestvanên Kurd ne kîmî helbestvanê din jî cîhanê ye. Ez baş dibînim. Yanî dema me hema qediya heger tiştek me behsa wê nekir bi pirsê min jî qediyan tiştek me behsa wê nekir bi dixwazi bêji kerem ki. Ez dixwazim li dawiyê gelek gelek spasiya xwe ji bo televîzyona Ronahî û bername we bernamê deriyê din ku ew deriyekî dî vekiriye em û temaşevan û xwendevan û aşiqên helbestên ên li her çar deverên Kurdistanê bigihîne hev û ez dixwazim bêjim ku ez helbestên dinivîsim û wek ez dikarim jiyanê azad bikim ku mîna bilbilekî girêdayî Di rikehekê de ew ew dergeh û sinûr vebin û her kesek azad e çawa bijît bi rêya helbestê. Spas. Gelek spas ji bo te jî ji bo hatina te ya bernamê. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.